Selamu aleykum xwişk û birayet xoşewîst. Carekî dî paş muddetekî zor em gehiştîne we yek li wextekî zor hesas li wextekî ku hemû rojekê ez keyfxweş bim sibay ez keyfxweş nabim. We tu jî keyfxweş nebe. Da bêj me te çi rojeke ewa roja wefata Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem 12 Rebî'ul Ewwel. Wê rojê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wefatê kirê. Wê rojê wehyê rawestay, wê rojê Quran êdî nahêt, wê rojê xoşewîstê me Xuda hafîzî li sehabet xwe û li hemû bisilmana kir. Bes wellahî tiştekî bi cihê lay. Yek tişt heye eger tu hemû rojê jiyana xwe û mexsûs ew şew ku şewa wefata Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ku sibê roja wefata wî ye. Eger tu wê şolê bikey ku Xuda emrê pê kire, ewelen dê li gunahê te kêm bin. Dê dereca te li biheştê gelek zêde bît. Xuda dê gunahê te xweş bît, dê derecê te mezin ket û li biheştê dê biye nêzîktirîn kesê Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem. Weya li hemiyê hin ew ê ku heş dinyayê dikin ha, ew ê ku heş dinyayê dikin û Xudayê tebaraka teala dê xemê te bo te bet. Xemek te hebît ew şola noke dê bêjme te bike ku Xudayê gote û Xudayê kirê eger tu bikê dê xemê te li ber te çi. Miraza dilê te çi ye? Çi dixwaze? Mindal te hebît, qesrekî ciwan, jiyanekî xweş, tirombêlek, tiştekî helal. Xuda dê dete te. Zanê ew çi ye? Suret el-Ehzab ayeta 54. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Eyne ent? En gol kêrê birayê min. Xuday tebareke teala bêjît min û melaketê xwe salawat me bo pêxemberê lê da sallallahu aleyhi ve sellem. Ve her wiha Ey îmandarî ne, ne musulman ha, îmandar, ew ê ku bi rastî musulman in, ne ew ê ku nimêja nakin û taetê Xwedê nakin pina musulman, El mu'minûn, Ya eyyuhellezîne amenû sallû aleyhî we sellîmû teslîma. Emra Xwedayê emrê kire. Ve eger te emrê Xweda cihêna, xemê te dê çin, xoşî dê bo te peyda bî. Tenduristiyekî baş te dê hebît. Xuda dê rizqê te bi bereketê hawê tê. Piçûkê te Xuda dê îmanê de tê. Xuda dê serê te bilind kir li dinya û qiyametê. Ezaba qebrê nabînî inşallah. Fe dê çi bêje? Allahumma salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahumma barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Eger wê jî nizane bêje Allahumma salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Ricayê dikim Xuda xêra û binivîsî. Xuda miraza dilê û hasil ket ew ê wê peyamê de belav ketewa bo her kesekî ku hejê biket. Her kesekî ku bixwazî xemek hebît xema wê li beyên biçît. Rizqê û Xwedê bereketê biawêtê, siheta û tendirustiya û baş ket. Ezaba qebrê nebînît û li biheştê jî Xuda dereceyê û mezin ket. Çunkî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjît her kesekê selawatek bo min hinart Xuda dê dest selawata bo bo hinêrît. Çend car tu bêje Allahumma salli ala Muhammed ve ali Muhammed Xwedê 10 cara dê bêjît selawat bo te û bo alê te jî yanî dayik û bav û xizm û hemû kesê te. Li bîr neke dest bi selawata bike heta tu bişey. Ve axiru dawana elhamdulillah rabbil alemin. Xuda min û hûn gobkete cîranê Muhammed el Mustafa gerdena me jî aza kin. Selamu aleykum.